افکار ما عمر دلگل ما به عمر قبضانی بگشتی افکار و دانانه چه تین خواندن دکاری چیزان یاریان سر بدای ما بشرا بچیه جمعی وانه بلیدن باش هوار بگمان کارودانین خوفسکرنا PKK و بداویانی نشر چکداری دناف سیاست مدیا و جواکا ترکیه دا بردوام دکن نه امجی لگل یک جوان کسین کو و پیواجوی جنیز و دشوپینن لگل گریننده گشتی تلویزیون ایلکی و هر وار روزنامه‌گری کرد ایپورچ امی لسر و پیواجوی امی گفتگو بکن زیادتر امی زانیاری جوار بگرن برایسون بخیراتن ما مستسریدا و شانامه نه PKK خوفسکر داخوازا اجالا بجیانی بانگو اجالان جبرشون دا پیواجو درباسی کیجان قناخی بو دولت لازمه کشان پنگاوا باویجه هن چه وادن نرخینن سرید همه پیواجو درباسی سردم کنو هم کارم بیجن پرسکریک چاره سرکرنا پرسکریکا کرد لترکیه درباسی سردم کنو بو yani serdema ku be rebazin çekdari edi qediya jwake dirokeki davil dirokeki hat ijan hat be rebazin din yen demokratik u yen kanuni legal derbasi ve serdemi bu mrokari ya bu sa şirove bike yani PKK fesehkirna xu berdana çeka ne naive vate kul gordi tinami vake sosyoloji u siyasete u mrov lemize bike vake embejin cemedek bus cemedek ku behle naive maniş berku derbasi transformasyone ki nudbe leca Kurdin Türkiye tekoşina Kurdin Türkiye derbasi serdemeke nuh u transformasyon ekti navacıvaki u siyaset edeceğdi be. Dve serdemanu da PKK daxwazku ku öcalan reberti ve formanu bike. PKK ve xu buharine idi bidawi bike derbasi siyaset demokratik u legal bibe. Nama fe heviye idi PKK bendi hareketa Kurtiya Bakur bendi ku idi mafi heviye jbo öcalan bedayin şart u mercen öcalan be başkirin. Dvi warida gelo xabat u bendawari çiye nirxandina ve çiye. Careki PKK de xuyaniya xude de belavoka xuya davil anina xude dini zaman ku va bir yarın ku şeroje ku veren bicianin der gerek öcalan veke pratik karna va da pevajoya nu bike de literatura PKK de beredigotin embejin lidertiya stratejik u lidertiya taktik lidertiya stratejik beri paş ve öcalane lidertiya taktik ji parti bu na partiye xo feskir ew lidertiya taktik ji ket para öcalan erdi her dum heve hattı giredan var xuyaya ku peşeroje de öcalani riya revazin nu yen siyaseta legal u demokratik li Türkiye ev peşkeşiya ev bike ejbo veji peviste ku öcalan bhavaki azad bebe belki Türkiye diket pevajoya kenu yani ediviyan ne işe kari ku silah berdan fazek bu raste le çareserkirna perskreka Kürt nahadlik roje vedeye yani zaten şoya çek şerin çekdari ji bu çareserkirna perskreka Kürt bu ya ji bu anina zaman ji bu perskreka Kürt revazin şer emwer bejin havan tev devre devremaya ej ve çağıcı peviste ku çareserkirna perskreka Kürt li Türkiye diriya demokratik ku aştiyane de vere peşkeşkirin u ser bingehin kanuni gerek kanunin ku veriye vekin edivarın çekirin ev jî dikeve para meclise u gruba iktidarı murov karva bejin naha îro wezîrê dadeyê Tirkiye Yılmaz Tunç daxuyaniyê ki da li ser mafê heviyeyê öcalan dibêjin niha roje ve medanîne lê çi di çarçovê yasayê de çi pêwîst ve wê bêkirin berdevka Dem Partiya Ayşegül Doğan jî bersiva wî da got ev zaman û uslub ne zaman û usluba çareseriyê yani di navbera Dem Partî û desilatê de hikûmetê de hêjin bêjin tam hemaheng nînin hûn vê yekê çawa dibînin zaten hemahengî be yek partî
ji ber wê ku hemahengî nave tabii ki daxwazê cuda cuda hene û daxwazên xwedî heq hene û daxwazên neheqî hene em bêjin Yilmaz Tunç dibe rast di rojava me de qanûna înfazê heye biryarkirina ji bo înfazê ya nû heye ev tişkî baş heye yani tê wê manê ku gelek kes gerek werin berdan ji ber ku siyaset de riyad legal û demokratîk de ege ew wer çêkirin û terör êdî ji gorî di gotina wan dibe Tirkiyeke bê terör wê çaxê terör jî nemabe însan çima di hefsa dene gerek va girtiyana te werin berdan yek ya dudiya gerek îvanî de çûne diasporaya reviyanê derve siyasetmedarên rewşenbîrên Kurd gerek ew jî şûve vegerin yani îklîmeke nûh lazim e ji bo vê meselê ji bo mafê hêviyê ez wê baweriye deme ev canan bi hawakî gorî ku me tiştê bihîstine ji bo ku xebatê xwe hinkî din rehetî bi kar bicîbîne imkan jê re hatine vekirin wer tiştên wer tên guhê me imkanê sekreteriyayê jê re hatine vekirin wer xuyaye ku lê pêvajoyekî giran e û mezin e tenê ne ji bo Tirkiye ve mesela ji bo rojhilata navîn jî pêvajo bi hev girêdayî ye Öcalan gerek hîn şertên azad de were karê xwe bicîbîne ji bo wê jî bi navê hêviyê heqê hêviyê an jî qanûnekî taybetî derkeve ku Öcalan êdî azad bive vana di pêşeroja Tirkiyede di rojava Tirkiyede ye û ji ber wê jî bi rastî weke Ayşegül anî ziman Ayşegül Doğan anîye ziman gerek bi berpirsiyarî va mesela werin bersîvkirin Wezîrî Dadê jî heya niha bi zêde pir çewtiyê wî weke daxuyaniya de çewtiyê wî çê nebûne lê kategorizasyonên wî gerek hinkî bin çavara were derbas kirin tabii ki zaten ji xwe heqê wî hêviyê heye û madem ki aktörê yekem e di vê meselê de çareseriyê de wê çaxê çima rojava wan de yek a dudiya ji xwe zaten em bêjin hatiye fazeke wisa ku Öcalan gerek azad bibe وەک پرسە داوی هەم بەخۆژی کوردێکی ئێزدینن یە باکوورن ji rihayênin gel şert û merc baş bin pêvajoyeke çareserî berdewam bike aram bivêdî Tirkiye û Bakur em bêjin Kurdên mên êzdî ku çûnin derveyî Tirkiye derveyî Bakur wê vegerin Suryanî her wiha kêmnetewên ku xwe li Tirkiye azad û ewle nedîtin îhtimaleyî ku vegerin hûn vê yekê çawa dibînin Ez dikarim bêjim vêya bahareke demokrasiyê dest pê kiriye li Tirkiye jî bi rastî ji demokrasiyeke mayînde gerek were çêkirin zaten bi pêvajoya yekem de a çareseriyê de di wê demê de gelek êzdî û Suryanî vegeriyan gundê xwe cardiv şên kirin mal û xaniyê xwe çêkirin tabii hinek pirsgirêk jî li ji wan re derketin ew kesên ketibûn cîwarê wan hê jî wa pirsgirêkan dewam dikin lê wexta aşitî û aramî çê dibe êzdî û Suryanî hê zêdetir xwe di nava emniyetê de hez dikin û tên wira li hêla din jî hê jî bi hezara bi de hezara Kurdên êzdiyên li başûrê Kurdistanê ne wana jî hîn di kampan de ne aslında ji ber ku çima li kampa de bû dewleta Türk wira tim bombardıman dikir devera Şengalê û cîwarên Şengalê weke bi navê işte li wira terorîst hene nizam çi hene bi bahana terorê wira bombardıman dikir kesên ku 5 kilometre dûrî gund warê xwe ne cîwarê xwe ne ku kampa de dijîn yani êzdiyên ku kampa de dijîn ji bera mebesa vê va bombardımanana bê emniyetiye newerî bûn vegeriyana cîwarên xwe ez di wê baweriyê de me ne tenê ji bo êzdiyên Kurdên êzdiyên Tirkiye û Suryaniya ji bo Iraqê jî ji bo ku veger ji kampa derkevin herin cîwarê xwe gundê xwe car ji nû hava bike ew imkana jî ew ê vebe werxuyaye lê neta Tirkiye dûra de riya em bêjin a qalqınma yolu dibên ya navê çi veger dixwazin durar derbas bikin Şengalê derbas bikin Şengal ji bo xwe weke ciyekî stratejîk dibîne Tirkiye heger neta wê bi rastî car îtifaka Türk û Kurda be gerek wira bê însan neke neta Tirkiye heya niha Şengalê bê însan kirin bû ji xwe zaten garnîzona xwe ewlî li başîka çêkirin gerek vana êdî derkevin va meselana gerek êdî ji warê stratejîk eskerî Tirkiye bi hawayekî din yên ku ekonomîk bifikire û sosyalî û civakî bifikire û ne tenê di nava sînorê Tirkiyede biratiya xwe bi Kurdên cîranê xwe re jî çêbikin
زور سپاس بله لگلمه روزنامه‌نگار کرد ایوب بورچبو و جی بالکشان کو لازم کو جوروشون ما فیوی جبو اجلام بناسین و هر وها لگوری زانیاریان جی د زانین کو ادی سکرتریه کی جبو رهبر پکک ابلا اجلان جبو کو و پروسه بمشینه هاتی دامزراندن نبل جالیین فرمی و هج داخویانی که هم جالی حکومت ترکیه و هم جالی دم پارتی و نهاتی داین و کی کومه گوت جوروشون دایدی هر آلیل بندی کو ایدی پنگاف جالی حکومت و دولت و به آویتن داکو یاسا که چارچوبه یاسایی به آماده کرن زور سپاس بوده با افکار عمر سنمس تو لگل مبوی بو میوانه دجی